Destpêkê em dixwazin armanca vê şevbihurka han nas bikin. Bi rastî me em wek Yekîtiya Rewşenbîr a yanî karê me ne bes hema nivîsandina helbestekê yan jî em bêjin çîrokekê yan jî em bêjin belgeyekê tiştekê hema çi bike. Ji ber ku di dîrokê tevayî de rewşenbîr tim û tim bûne pêşengê şoreşa, pêşengê civaka xwe, pêşengê gelê xwe birêve birine. Hem di aliyê hişyariyê de, hem di aliyê pêşketina zanistî de, di aliyê pêşketina çandî de. Ji bona vêna jî yanî ji bo me komkujiya ku li Şingalê çêbû sisiyê tebaxa 2014 wek em bêjin komkujiya 74 a ku tê naskirin. Ji bona me wek Yekîtiya Rewşenbîr re bi rastî cihê xemgîniyê bû. Yanî carekî dîtir gelê me li ser destê kesên xwedênenas di qetilama de derbas dibin. Em vedigerin di ehdê cahiliyê de gi berî Pêxember aleyhissalatu vesselam de derbas bi gi Jin çawa dibin sebaya, jin çawa tê kuştin, jin çawa bêmaf dibe, miletek bi tevayî rû bi rû bi qîrkirinê re jiyan dike. Bi rastî me jî me got wek Yekîtiya Rewşenbîr ev erkekî me yê ge em vê salvegera wilo bi êş, bi derd, wek kulekê di nava me de em karibin bi bîr bînin, em ser biaxivin. Her kes nas bike di vê komkujiyê de çi hebû. Ermanca van kesê ê grûpên tondrewî ku bi vî rengî kirin mîna DAIŞ'ê bibêjin. Ermanca wa jî çi bû? Ser vî esasî me jî xweşt em şevbêrkekê li dar xînin. Ser vî esasî me Belê di nava vê şevbêrkê de nameya ku we dixwest bigihînin wek Yekîtiya Rewşenbîrên Cizîrê ji gelê Şengalê yan jî gelê Êzîdî bi rengî giştî re we çi dixwest çi nameyê bigihînin wan? Bi rastî ana gelê Êzîdî nema li hêviya nameyê me ne. Ez bêjim belkî berê berî vê komkujiyê gelê me Êzidî xwe rêxistin nekiribû. Di hinek hêla de ez dibêjim di aliyê leşkerî de parastinê de xwe hazir nekiribû. Ama di vê gavê de na. Di vê gavê de gelê me Êzidî xwe rêxistin kiriye, xwedî hêz e, xwedî îrade ye. Hege ez bibêjim em mesajkê ji bonî wana bişînin, em karin bêjin em wek Yekîtiya Rewşenbîra li kêleka we ne. Bi êşê were, bi derdê were em jî êşê dikişînin. Her tiştê we em dişopînin. Em soz didin ku em vana tevda jî di belga re derbas bikin. Em ê tewsîq bikin her tiştê ku hatiye çêkirin di riya nivîskarê xwe re. Ji bona her kes bibîne, cîhan tev dê bibîne ku piştî 1440 salî ji misilmantî li dar ketiye, carekî dîtir di sedsaliya 21 de di ew qasî ku dinya pêşketiye, gelê me jinê wan kolana tên firotin, zarokê wana, yixtiyarên wana tev de li kolana tên kuştin. Bi rastî demekî gimere tê de difikire xemgîniyekî pir mezin e. Yanî wer çawa di vê sedsaliya ke ew qasa dinya pêş ketiye, hîna em di bin navê Allahu Ekber de, di bin ala reş de, em miletekî xwedî îrade, miletekî ke cara yekê di cîhanê de gi wî Xwedê nas kiriye û ola yekem a ku yek Xweda gi dayê darxistin, wer çawa gelê wêna mafê wa, îrada wa bê pêlêkirin.